Diyarbakırlı hemşerilerimizde özel bir buluşma yapacağız. Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partiyê bi şandeyeke berfireh serdana Diyarbekir kir. Di serdana Diyarbekir de parlamenter li navçeyan belav bûn û li xelkê guhdarî kirin. Parlamenter û endamên lijneya rêveberiya navendiyên AK Partiyê li gel nûnerên saziyên sivîl jî hevdîtin pêkanîn û bo çareseriya pirsgirêkan guhdarî pêşniyaran kirin. Raydarên AK Partiyê balkêşandin ku divê partî bi projeyên xwe bikevin rikeberiyê û divê nirxên hevpar nebin mijara rikeberiyê. Değerler üzerinden siyaset yapmanın doğru olmadığına inanan kişilerden birisi. Divê partiyên siyasî bi projeyên xwe bikevin nava rikeberiyê. Divê di rikeberiyê de nirxên civakî neyên bikaranîn. Fatih Sultan Mehmed çixaz nirxê me be, Silhedîn Eyyûbî jî ew qas nirxê me ye. Nivîskarê me Mûzînê jî nirxê me ye. Dibêjin AK Partiyê dest ji çareseriyê berdaye. Na, me dest jê bernedaye. Me rêbaza çareseriyê guhert. Rêxistinê dawî li proseyê anî. Bihandana hêzên din gotin AK Partî qes bûye û dawî li pêvajoyê anîn. Raydarên AK Partiyê di hevdîtinên xwe yên Diyarbekir de balkêşandin ku bernameya bi navê hevdîtinên bajaran ji damezrandina AK Partiyê ve heye û bila ti kes wateyên cuda ji van hevdîtinan dernexin. Acaba bir erken seçime doğru mu gidiyoruz? AK Parti bir anda sahaya indi. Hinek alî van hevdîtinê me wek amadekariyên hilbijartinên pêşwext şîrove dikin. Tiştek wisa nîne. Wê hilbijartin di hezîrana 2023 de çêbe. Em li nav xelkê digerin û guhdariya pirsgirêkê wan dikin. Niha jî herî zêde di warê aboriyê de em pirsgirêkan dibihîzin. Em ê hewl bidin wan pirsgirêkan çareser bikin. Bilawere zanîn jî warê pirsa Kurda jî gavên herî mezin ji aliyê AK Partiyê ve hat navêtin. Her çiqas di serdanên xwe yên Diyarbekir de raydaran amaje kirin ku serdana Diyarbekirê nexebata hilbijartina 2023 jî şîrovekarên siyasî dibêjin AK Partî dê bi van serdanan nexşereya xwe ya bangeşiyên hilbijartinê diyar bike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.